Me divêt me nevêtin. Ev giyanewerê dikîvî ev ê ser vî erdî jîn ev bijîn hevpişkêt me ne û hevsengiya jîngehê ne. Duhî ev fetwa derketî û ev fetwaya ji min ve muaridî wê yasayê ew yasa li Perlemanê Kurdistanê derketî li 2022 li 5 11 ji ber hindê jî vê êk şert ku bête bête kesilkirin an jî lexwekirin ji em nizanin ev şûlê hikûmetê ye bes kuştina sayên berallah bi şêwekê bijîne em bijîne qetl û am yan jî bi giştî em digel hindê nînîn bo nimûne eger sayekî hor bît em dizanin heq li me'rîfe vî Dê eziyeta beşerî ke, dê eziyeta jîngehê ke, dê eziyeta rêk û bana ke, sewara di emanê ke. Belê bijne qetil rehîm heye ew jî rêkê zanistî ne û ev rêkê zanistî jî dixwê beytarî pê re dibin. Bes em tu li ser cada rastî û telqa danî ihtimal ew telqa dê bi cikekî kevî, dê bi sewara camêrekê kevî, dê çêlekê kevî, bizinekê kevî, jîngehê kevî yanî ev me delîl jî teyn bi sada me yê teyn. Ji ber hindê jî şêwekî giştî em li gel hindê nînîn. Doktor li parêzgeha Duhokê rêja saya çawa ye û çend hene weke amarek? Belê, rêja saya roj bi rojê zêde dibît, heq li me'rîfeyê zêde dibît, yê dibûyîne arîş e. Em li gel hindê ne ku yanî rêkek çareseriyeke zanistî bo bête kirin û em ê ser şûl kirin, em ê nêzîkî 23 çar salan em ê ser şûl dikin. Heta vê gavê yanî hikûmet yan de pêngava tavê jî wekî çêkirina şîlterê û derxistina yasayê û înşallah bi Hevlêrê kete di karî de û Silêmanî kete di karî de û Duhokê jî ihtimal li van nêzîka bikevte karî de yanî hikûmet yan de rêkara dike. Do vî jimarê kêm bikin. Bi raya min rêja wan li Duhokê ez bar dikim heta nêzîkî 20 25 hezar sameyê hene heke zêdetir nebin jî. Em hîç rengî gel vê fetweyê, gel vê biryarê nîn. Em gel biryara jimara 14 ya sala 2022 yê birika êkê yasaya serederî gel Seyd Berallah. Helbet gelek rikimeyê tên şîna em kuştinê em bikeyne armanca êkê yan ku destkeftiyê êkê ne. Me rêkê teyn, elhemdulillah hikûmeta ser şûr ketin, şilter yê tête dirustkirinê, çina me şilter dê xilas bîtin. Dîtina min bajêrvaniya Duhokê xwe pê biçan dikete xwe dan, rabîtin heweka berfireh evan sayet yê li ber Allah di nav bajêrê de hemî bêne komkirinê li wêrê, wê govê rolê me wek rêveberiya vê tinî li Duhokê, tîmê me dê li wêrê bin, dê di xwe cih bin ku serederî ya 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 bijîn Mirovayetî ez çim bêjim ya ya bi rehmê em gel wisa bikin ev ê birîndar bêne çareserkirinê ev ê nêrê û yê me dê hêne xesandinê û dê ku jî nezokiyê bû çêken da ku zêde nebin û seredirî şilayê xwarina wa be û ava wa be ev e şûleyek bijîn layenê dî ne ku ew pê re bin bin çavdêriya pizîşkê divê tinerî da ku em şên evan saya hêdî hêdî reftara wa Ji şarokê kêm kêm keyne yanî yek bijîn jîngeh dost çimku me divêt me nevêtin ev giyanewerê dikîvî ev ê ser vî erdî jîn ev bijîn hevpişkêt me ne û hevsengiya jîngehê ne rastî em rabîn westa bikujîn her wekî berîn ke Diktor Sileymanî işaret pê kir îhtîmal e dê dê rêja ku ya ya kêtka mişebî dê rêja girga mişebîtin dê giyanewerê diyê jiyan bex mişebin îden kuştin ne rêka ya ya çareserkirinê ye.